Coşa van zarokan bi dîtina avê ye. Pîrka wan ji ya 60 salî bi canê xwe yê giran bi dijwarî av ji tengerê ji bo malê dadigire. Marîna Mihemed û nêviyên wê ji xelkên Hesekê ne. Bi hêrs dibêje ew ji ava paqij bê par mane. Walla ev du sal av vê henefiyê nehatî. Me rabû mêrik anî me raşt henefiyê giş wî. Heya bi borya me raşt nêdî. Av û têr nehatî bine he halê me binerin. Halê avê binerin. Artêşa Tirkiyeyê di sala 2019 de herêma Serê Kaniyê û navçeya wê kontrol kir. Di nav de stasyona Elok ku av dida parêzgeha Hesekê. Ji wê demê Tirkiye av li ser 1,300,000 kes ji rûniştivanên parêzgeha Hesekê birî. Rêveberiya Xweser di 5 salan de sê proje kişandina avê ji bo Hesekê ragihandin. Proja dawî ya kişandina avê ji Amûdê ji bo Hesekê li gorî karbidestên desteya şaredariyan ji bo gelek astengiyan ew proje dereng ma. Ev yek zehmetî wê nake ji ber ku di herêmê me de tune ye. Yani tiştekî va muwasefata me emel tune ne ku peyda bikin. Ji bo wê nake em ê mecbûr bin ku dîsa jî em serî li derve bidin û ev hisar û êrîş û tehdîdê li ser me dîsa jî wê bibine muşkile li pêşiya me ye. Rojane parêzgeha Hesekê pêdiviya wê bi bêtirî 9000 metroyên kubayî ji avê heye. Heger proja kişandina ava Amûdê çû serî wê tenê 15 sedî ji pêdiviyê dabîn bike. Marîna Mihemed jî wek xelkên Hesekê bi giştî di wê hêviyê de ye dawî li aloziya avê bê. Dixwazin avê bînin, em dixwazin beledê me xweş bibe, em dixwazin av hebe, em dixwazin yanî mere ne mihtacî tişkî be. Mere ne mihtacî tişkî be, Xwedê nan merezi, av merezi, hema tu bê çi merezi. Bes inşallah ê çê bibe, inşallah. Ne Tirkiye avê serbest berdide, ne jî projeyên rêveberiya xweser têra çarê dike. Di nav vê rewşê de wê bi sed hezaran rûniştivanên Hesekê wê havîna xwe ya şeşan bê av derbas bikin. Zana Umer Dengê Amerîka, Hesekê.